Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrivan, guhdar û temaşevanên Boyer FM, silafê Xwedê li we bê, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed meha Remezanê li we pîroz dikim. Rojane ez ê bi we re bim gel bernameyê Çirûskên Rojiyê, demjimêr 5 û ribek heya 6 kêm 10 deqa inşallah. Em ê hero mijarekê gengeşe bikin, nîqaş inşallah. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibê ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re jî li ser 0 93 82 80 81 4 û yê li me temaşe dikin li ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin hûn karin bi me re tefaul bibin diya komentekê re telîqekê re û pirsê xwe bişên û em ê bersiva we bidin inşaallahu teala aniha piştî navberekê em ê li we vegerin. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dîsa em we heyva Ramazanê de inşallah em ê vê mehê timamî em ê rojane em ê bore bin. Her roj mijareke nû. Îsal me xwest em wek silsîlekî çêbikin, xelek dû hevdû ve, timam girêdayî bin bi adaba ve. Taban îro roja ewil ji meha Remezanê em dîsa li we pîroz dikin û hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah û taeta we. Taban meha Remezanê yanî mehekî cuda ye di salê de. Xwedê Teala tê de gotiye, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâm kemâ kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn eyyâmen me'dûdât. Çend rojek in yanî mehek e wê derbas bibe eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn femen tetewwe'a xeyran fehuwe xeyrun leh ve en tesûmû xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إذا إن شاء الله ئەمێ مەها ڕەمەزانێ تمامی ئەمێ بۆرە بن ئیرۆ مەخواست گرنگیە ئادابە د ئیسلامێ دە چ ملەتێ هەی گەلی بڕا چ مجتەمەعات محتاجی ئادابانە حەیاتا خۆ دە بێ ئاداب حەیات نامەشێ حەیات ئیستیقامە نابێ أنا مثال بيجن حياتات تعليمي ده يعني أنا أدب كنا قبينا معلم وطالب ده نبي طالب ريزي ندي أدبي ندي معلم بالتالي عملية تعليمي عمليك فاشل به ودولو چه مجاري ده بچه مجاله هي بسر في في مثالي أم قياس كن فأدب چیه؟ كأدب تعريف أدبي أدب دبيجة استعمال ما يحمد قولا وفعلا تشتكو تشتكي تب استعمال بك تشتكو يعني تجي سلامتي دركبه حمدا وقولا وفعلا أو حسن الأخلاق يعني عمليا وقتين بيجن أدب أو نا وكتب أخلاق تبي تشملني جبروا له بيخمبر عليه الصلاة والسلام حديث دبيجي أدبني ربي فأحسن تأديبي. Û ji ber wilo jî Xwedê Teala wesfê wî daye we inneke la ala xuluqin azîm. Ve ji ber ku çima ala xuluqin azîm? Ji ber ku edeba Xwedê Teala bê, Xwedê Teala bû. Ji ber ku weke şair dibêje Ehmed Şewqî, Lekel exlaqu behsa pêxember dike aleyhî selat weselam, exlaqê gihayê de netîce eno Rebbil Alemîn ew edeb kiribû, Eddebenî Rebbî fe ehsene te'dîbî. Ehmed Şewqî dibêje rehma Xwedê lê bê, dibê Lekel exlaqu ya Resûlellahî ma tehwel ula we ma yete'eşşequl kubera'u zanetke bil xuluqil azîmî şemaîlun Yugra bihinne we yula'u el-kurama'u. Netîce eno edeb û exlaqê li cem Pêxember aleyhi selat we selam. Yanî heta gotina edeb ew e îctîma' xîsal el-xeyr fî el-ebd. Yanî cemî'ê xîsalê başiyê wextê di ebd de dikom dibin ew navê wê ne edeb e. Ji ber wilo jî gotina el-me'dûbe, me'dûbet el-ta'am yanî yud'ewn îla el-ta'am ey yectemi'ûne ala el-ta'am, el-îctîma' ala el-ta'am navê wê ne wextê li kom dibin ser xwarinê navê kirine me'dûbe di luxeta erebî de. Ji ber çi navê me'dûbe ji edebê hatiye eno el-cem' el-îctîma' ala el-ta'am. Fe ê ku edeba wî hebê ke eno exlaq tevê tev de li cemê îctîma' bûne û di cem de li cemê hene. Taban edeb heqîqeta edebê çi ye? Edeb ew e yanî islah islaha mantiqa eno mantiqê te selîm e. Edeb ew e eno zimanê te paqij e. Edeb ew e eno emelê te baş e. Fe yanî hemê tiştê te musteqîm e rast e. Seyidna Umer di mesela edebê de dibêje Ridwanullahi aleyh dibêje teeddebû qeble thumme teallemû gotiye teeddebû thumme teallemû fe edeb daîmen beriya hemê tiştî tê. Tu çi karî de bê, tu çi mecalî de bê ewelen edeb ji te tê xwestin beriya hemê tiştî. Ya didowa Ibn Abbas digot bêje dibêje utlub el edebe fe innehu ziyadetun fil aql. Heta yanî eno medarkê însan ê eqlî mehdûd bin edeba wî ne wî dê xuya kirin eno însanekî zane ye, însanekî biaqil e. We ziyadetun fil eqlî we delîlun alel muru'e. Ew tiştê muxalifê edebê bê ew muru'eta însan pê dişkehê. Yanî namênê ew şexsiya weke em bêjin şexsiyek muhterem, şexsiyek mu'teber dişkehê. We mu'nîsun fil wehde heta wextê ku tu li halê xwe bê şexsiya wî ne ew edeba wî ne jê re dibe we keenu yanî sedîq keenu dost e jê re edeba wî ne pê re ye li ku dê bê edeba wî ne pê re ye. Adî dibe we sahibun fî el gurbe hevaltiya wî di xerîbiyê de herê ku dê ew însanê bi edeb bê heme kes yanî herê ku dê îhtîrama wî pê re ye qîmetê wî ne pê re ye çima netîceta wî edebê ku li cemê heye. We malun indel qille heta wextê ku malî hindik bê jî dibêje edeb zêdebûna mal e heta. Çima lê ji ber ku bereketa mal ne bi gelekbûnê ye welakin bereketa mal bi edebê ye. Eno meselen tu qenû bê, tu muqteni' bê bi tiştê ku li cem te heye. Fe hinek hene belkî gelek jî li cem we heye welakin netîce eno edebê qenaetê li cem we nîne. Ew salê qenaetê li cem we nîne. Fe daîmen yanî tê bibînê yanî daw dikin, dixwazin. Ema însanek belkî hindik jî li cemê heye ve ji ber wilo ê şair jî dibêje dibê tilkel qenaetu fehfezha tekun melîken lew lem yekun leke illa rahetul bedenî wenzur ila men meleke dunya bi ecmeiha hel rahe minha bi geyril qutnî wel kefenî yanî însan wextê ku qenaet li cemê hebe fe em mihtacin di vê meselê de ino di heme heyata xwe de di mecalatê heyata xwe de em mihtacî edebê ne. Edeb di heme tiştî de. Edeb di heyatê tevî de. Edeb bi Xwedê re. Edeb bi Pêxember re aleyhî selat we selam. Edeb bi Qur'ana pîroz re. Edeb bi dê û bava re. Edeb bi mezina re. Edeb bi çûçka re. Edeb bi cîrana re. Edeb edeba zilam bi jinê re. Edeba jinê bi zilam re. Edeba talib bi ustaz re, mamostayî re. Fe heyat tev de ava ye û digerihê ser. Mesela edebê. Wextê ku edeb mewcûd bê fe ekîd e wê heyat wê bi rengekî xweşikatî wê derbas bibê. Ema wextê ku edeb nebê çi mecale heyî îlla wê wê xelel kevê di wê meselê de. Abdullah bin Mubarek dibêjê dibêjê la yenbulu raculu bi new'in min el-ilm ma lem yezîde ilmehu bil edebî. Fe wextê ku ilm hebe jî wextê ku edeb nebe îden maneto me ji ber wilo aniha dibêjin wizaretê terbiye we talîm. Çi manê? Gotin et-terbiye qebl et-talîm. Taban et-terbiye jî ji edebê hatiye, ji teedîbê hatiye. Fe ji ber wilo wextê ku diya me Aîşe mesela gotinê de ku keyfe kana xuluqun nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê kana xuluquhu el-Quran. Exlaqê wî Quran bûn. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhi salatu vesselam ez xîsalê Quranê hemû di xwe de li cemê kom bûbûn. Edab û exlaqê Quranê. Heta Xwedê Teala wextê dibêje ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum nara weqûduhen-nas wel-hîcare aleyha melaîketun gîlazun şîdad la ya'sûnallahe ma emerahum ve yef'elûne ma yu'merûn. Mufessira gotiye ew hinek ulema gotiye ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum yanî ve ehlîkum yanî we bi edeb bikin we bi terbiyet bikin ji bo we hûn hûn we ji agirê cehnemê biparêzin. Hûn we bihemênin ji agirê cehnemê. Îro edeba herî giring û edeba ewil ino însan edebê edeba wî bi xalqî wî re hebe. Edeba wî bi Rebbil Alemîn re hebe. Allah ew kî ye? Xuda. Xuda ew ê ku tu dayî, ew ê ku kewn ji te re sixorandî, ew ê ku Ev cewarih û ev gav û ev ziman û ev çav û ev guh û ev ni'metê ku tu dê de hemû Xwedê Teala daye te. Aniha dibêje divê însan divê edeba wî hebe bi dêwbaviyî re. Çima? Ji ber ku fedleke dêwbava ser zarokê heye û ew in sebebê ku hate heyatê. Edebeke muellim ser mamosta ser qutabiyê wî heye, ser talibê wî heye. Çima? Ji ber ku wî diellimênê. Mucerred eno fedlek wî heye divê edebek wî pê re hebe. Feçawa Xwedê Teala sebebê hemî ni'metê ku em tê de. Feçawa em Xwedê re em edebê nakişênin. Edeb Xwedê Teala re edeb ew cewherê ubûdiyetê ye. Edeba însan bi Rebbil Alemîn re cewherê ubûdiyetê ye. Eslen însan ji bo çi çêbûye? Xwedê Teala dibêje, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Fe wextê ku edeb, edeba însan, ebd, bi Xwedê re nebe, fe maneto ubûdiyeta wî ji Xwedê re kêm e. Ew rîsale ku Xwedê ji bo wî ew çêkiriye hatiye heyatê kêm e. Fe edeb, El-edeb ma Allah ji exlaqê pêxembera bûn aleyhimussalatu wesselam. Edeb ji exlaqê salihîne bû. Aniha pêxember aleyhissalatu wesselam dibê wextê ku am fetih Mekke wextê ku kete Mekke de piştî ku jê derxistin û pey ketin û heta çû ji ket şikeftê de û ji ber wa baz da berî hingî hevalê wî heval û hogirî kuştin berî hingî Hîsar serdanîn, berî hingî te'de lê kirin, eziyet, wextê vegereha Mekka dibê derket Mekka de 10,000 esker li pey e. Nekete Mekka de û wilo xurûr haşa pêr çênebû û nekete Mekka de weke dibê duxûl el-fatihîn wel-muntasirîn we weke dibê el-mezhû bi nefsihî na. Xurûr pêr çênebû. Çi manê edeba yî bi Xwedê re hebû? Ji ber ku heta riwayet sîra dibêjin, Dibê ji bi Pêxember aleyhî selat weselam dibê wextê ku kete Mekke de dibê serê xwe tawandiye tewadu'en ji Xwedê re û edeben bi Xwedê re heta dibê aniya wî gehaye pişta devha wî ew hespa wî ne ew dewara ku lê siwar. Fe ev edeba însan wextê ku edeba wî hebê bitir nabê, însan wextê edeba wî hebê taxî nabê, însan wextê ku edeba wî hebê zulmê nakê. Fe edeb enbiyayê Xwedê Teala pêxemberê Xwedê bêhtirê hemî kesî edeba we edeba we nehebû. Fe meselen em werin gotina Nebiyê Xwedê Îbrahîm aleyhisselam. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye. Ser zimanê Seyyidina Îbrahîm dibêje Ellezî xeleqenî fehuwe yehdîn wellezî yut'imu wellezî huwe yut'imunî ve yesqîn wellezî ve îzâ meridtu fehuwe yeşfîn. Got, Go xeleqenî fehuwe yehdînî wellezî huwe yut'imunî ve yesqînî ve îzâ meridtu. Negot negot ve îzâ Ve emradenî ve îza emradenî fehuwe yeşfînî. Yanî heta nexweşî bal bi Xwedê ve nedayê de. Ma enno hemû tişt Xwedê ye. Eb nexweşî îbtîla ke Xwedê Teala ji însan re dişênê. Welakin edeb bi Xwedê re ne nesibande ji Xwedê Teala re nexweşî. Got ve îza meridtu. Ez nexweş ketim Xwedê ew e şafî. Seyidna Eyûb Seyidna Eyûb marûf e yanî mesel bûye mesel di sebrê de hingî Xwedê Teala belawat bi ser de anîn Xwedê Teala ew îbtîla kir bi nexweşiya bi bi cismê wî bi siheta wî ne bi zarokê wî çûn zarokê wî neman malê wî çû malê wî nema fe dibêje Rabbî innî messeniye durru we ente erhamur rahîmîn negot ya Reb Te ev qatişt aniye serê min, welakin got Rabbî innî messeniye durru, ne nesibande ji Xwedê Teala re mesela durr ew mesela nexweşiyê, ew mesela îbtîlayê, ew mesela te zarokê min birin, ew îlâ axirîhî. Edeb Xwedê Teala wilo re gelî bire. Dibêjin dibe yek Xwedê Teala kurikî wî ne yanî ecela wî hatibû, nexweş ket, wefat kir. Dibê ewî zilamî raştiye Kilişkofê û heqîqet e wele wilo çîroka hatiye gotin wilo dibêjin dibê raştiye Kilişkofê û derketiye ji derve ji xanî û berê Kilişkofê daye ezmana ke'nno haşa wê şerib Xwedê re kê te te kurê min bir te zaroka min bir te kurkê min mirand fe wextê ku edeb Xwedê Teala re bê Wek Pêxember aleyhîsselatu wesselam çiqa însan musîbet werin serê wî ne, Pêxember aleyhîsselatu wesselam hebîbê Xwedê Teala bû, kurikî wî na tenê bû, Îbrahîm, yanî giha emrekî neheyvî ew kêmtir zêdetir ew emrê ku wilo zarok, wilo geşa, wilo weke tu bê a leystikê ye ya şahiyê ye, kêfxweşiyê ye, Xwedê Teala. Seyyidina Îbrahîm, Îbrahîm kurê pêxember bû aleyhî salatu weselam wefat kir. Fe pêxember aleyhî salatu weselam nego ya Reb me ew kur kêm tenê bû, nego ya Reb me ez hebîbê te me, nego te çima zaroka min bir, çi got wextê hat û hêstra wî hate xwarê ji ber ku evna yanî fitreta dêwbaviyê yanî kezeba însan e, got innel eyne letedme we innel qelbe leyexşe Ve inna ala furaqike ya Îbrahîmu lemehzunun ve la nequlu illa ma yurdî Rabbena inna lillah ve inna îleyhî raciun. Îzen Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku însan edebayî bi Xwedê Teala re hebe di heyatê de şaş nabe, di heyatê de xwehr naçe. Fe ji edebê ji edeba enbiyaa bi Xwedê Teala re bi vî rengî bû. Fe îro em ji bo em bi tiştkî emelî em derkevin ji vê mijara xwe, ji vê xeleke îro mesela edebê bi Xwedê Teala re, em ê çilo edeba me wê çilo bi Xwedê re bê. Em ê çilo muteedib bin bi Rebbil Alemîn re. A ewil gelî bira dibêje wextê ku tu bixwazî edeba te bi Xwedê re hebe, A'zamul edebi ma'allah huwe tewhîdullah we sû'ul edeb ektheru sû'in lil edebi ma'allah ennu en tec'ale lillahi şerîken yanî te îbadetê ji xeyrî Xwedê re bikê ew tu biya xeyrî Xwedê bikê. Ewwelu teeddubi ma'allah ennu însan mu'min bê, însan bahweriya wî hebê. Û bi îxlasa wî di îbadeta de îbadeta wî ji Xwedê Teala re û dev ji îbadeta xeyrî Xwedê Teala biqerê. Edeba in ebd bi Rebbil Alemîn re a diduwa ino ewamirê Xwedê Teala zû pêk bênê. Yanî ne axirê di tenfîza ewamirê Xwedê Teala de. Mezal em çêkirina û emrê me dike fe ew em ê biya wî bikin. Em ê di riya Xwedê Teala de bin. Em tiştê ku emrê me weke aniha mesela em di heyva Remezanê de ne, emrê me bi rojî kiriye, em nabê oh ev çi rojî ye. Ji ber ku. Ewî ser me ferz kiriye. Fe ez edeben bi Xwedê Teala re edeba min gerek ez biya Xwedê Teala bikim. Emrê min li bêjê kiriye ez ê biya Xwedê Teala bikim. Emrê min bi qenciyê kiriye ez ê qenciyê bikim. Emrê min bi bi rastiyê kiriye ez ê însanekî rast bim di heyatê de. Û hekeza. Fe çi tiştê ku Xwedê Teala bêjê însan wextê di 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 riya Xwedê Teala de bê însan wê di heyatê de wê seîd bê û sibe ji xwe li axretê înşallah ji suedaê cennetê bê. A sisiya edeba bi Xwedê Teala re ku însan erîkariyê û û û lavlavê ji Xwedê tenê bike. Ji ber ku umûr hemû di destê wî de ne. Umûr umûr hemû di destê Rebbil Alemîn de ne. Fe dibêje dibê şêxek dibê dibêje dibê careke yek hat cem min go go şixulkî min ewraqên min di daîreke hikûmî de hene li dewletekî û ez diçim ez dikim û nakim mewzif ji min re pêk nayênin. Dibê gotiyê de gotiyê de tu zanê tê çi bikê îşev tê rabê tê bakê Xwedê Teala. Go ez çilo bakim Xwedê Teala? Go nemra telîfona Xwedê heye di do di do bi duwa bi duwa. Çi ye di do bi duwa bi duwa? Go dem'etên rek'etên bi dem'etên saetin tên. Bes di rek'et di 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 rondika bibarêne ji tirsê Xwedê Teala ji baka Xwedê Teala û saet di do yanî bi şev rabe wextê ku xelk hemû razane û teleba xwe ji Xwedê bike. Ji ber ku Xwedê Teala dibêje, Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Innallaha yenzilu fil hezî'il exîrî minel leyl îla es-semâ'id dunya feyunâdî elâ hel min mustexfirin feexfira leh elâ hel min talibî hacetin feu'utiyeh elâ hel min mustexfirin feexfira leh elâ min elâ hel min mubtelen feu'afiyeh ve hakeza hetta tetlu'eş-şems ew hetta yetlu'el-fecr. Feûlo Xwedê Teala di bakê ebdê xwe dibêje ji min bixwaze û ez ê bidim te. Ve ena inde husnî zannî ebdî bî in zanne bîye ezzanne elhesen. Wextê ku zanna te bi Xwedê Teala baş bê, Xwedê Teala jî wê gorî zanna te bê. Fe dibêje yanî no însan wextê edeba te bi Xwedê Teala re hebê, tu nakevê şaştiye de, tu nakevê gunehe de. Tê di riya Xwedê Teala de bê. Dibêje dibe yek carkê zilamek hatiye cem Îbrahîm Îbnul Edhem. Em ê bênin bîra temaşevan û guhdar ê bixwazê pirsa xwe bişênê ser ser telefona erdî 429 101 karê bi me re têkiliyê bike yan ser WhatsAppê re karê dîsa ji me re namekî bişênê ew îtîsal واتساب 093 82 80 8 14 ser va nemra ê ku bixwazê bi me re têkiliyê bike ew ji me re pirsekî bişêne înşallah em ê bersiva wî ne bidin. Dibêje dibe Îbrahîm Îbnul Edhem razîbûna Xwedê lê bê dibêje dibe însankî salih bû. Fe dibêje dibe careke yek hatiye cemê gotiye de ya îmam Ez nikarim dev ji guneha berdim. Yanî ez çilo bikim men'a min ji guneha nabe. Rabû Îbrahîm ibn Edhem gotê de go xem nake, gorî eqlî pê re çû, got ez ê pênc tişta bêjim te ku dikaribê yekê ji wana bikê destê te ji te re. Tu çi dikê bike. Tu bê minetî. Got ka bêje, ka ya ewil bêje. Got, got mezal wextê ku tê guneha bikê, Tê gun tê bêemriya Xwedê Teala bikê ji mulkê Xwedê derkeva. Here mulkê insanek dî, here mulkê mulkekî mulkê yekî dî. Ku ez ê çime ku derê? Mulk hemî yê Xwedê Teala ye. Ku ez vêna nikarim. Ka ez dua bidem. Go mezal tê gunhê wî tê guneha bikê, tê bêemriya Xwedê bikê û tê masiya Xwedê bikê û ti di mulkê Xwedê de yî. Here deverekê eqelle şî heme ji Xwedê fihêd bike, edeb bike ku heme te nebînê eqelle şî. Here deverekî ku te nebînê wextê tu bêemriyayî bikê, tu masiyê, tu guneha bikê. Got, Ya Îmam, ez ê herime kû derê? Ez herim kû dê Xwedê Teala li wir e. Ve huwe eqrebu îleykum min heblil werîd, Xwedê Teala nêzîkî ebd e û pê re ye. Ve huwe yerakum, we dibînê, hûn li kû dê bin we dibînê. Ez ê çime kû derê? Ez nik ez ê nikarim xwe jê veşêrim. Got me ev jî nikarîbû. Ka ez sisiya. Got me zel tê tu bêemriya Xwedê bikî û tu di mulkê Xwedê Teala de yî. Û te nikarî xwe jê veşerî. Heme fihêt bike, eqeleşî ji rizqê wî nexwe. Yanî ser ku te diriziqênê û rizqê te dişiyênê, tê bê emriya wî kê tê guneh tê guneha tê kevê gunehe de. Ê got me nexwezî ji ku dê bixwim? Riziq hemî yê Xwedê ye. Mulk hemî yê Xwedê ye. Fe wema min dabbetin fil ardî illa alallahi rizquha. Çi tiştê li ser wê dinyayê dimeşê li ser wê erdê hemî rizqê wa ji Xwedê Teala ye. Ez ê ji ku dê bixwim? Ez vê jî nikarim. Ya siya jî çû got ka a çara. Belkî ez wê nakaribim bikim. Got ya çara filan kes sibe ku Melekil Mewt hat û dixwest rihê te bistênê bêjê debê ez ter nayim. Bê ez nahêlim te rihê min bistênê. Ku dikaribê û tu mêr bê, tê tu mêrî te guneha bikê, ku tu mêr bê nehêle ku Melekil Mewt rihê te jî bistênê. Got ya Îmam kî karê men'a xwe? Melekil Mewt diçê rihê mulûka distênê, rihê ruesaa distênê, rihê dubata distênê, rihê hemû kesî distênê. Kesî nikariye ji mirinê xwe xelas bikê. Ez çi feqîr im heta ku ez bih ez nehêlim ku Melekil Mewt rihê min bistênê. Goya çara jî çû kaya pênca bi dem, got sibe tê bimrê û tê herî hizûra Rebbil Alemîn. Û însan di wê wê roja qiyametê hinek berê wa didin cehnemê û hinek berê wa didin cinnetê. Femezal tê gunehkar bê û tê tê tu xwe ji Xwedê bêminnet dikê, siba li wê rojê, roja qiyametê bi zebaniyê cehnemê re neçe. Ku bixwazin te bibin cehnemê bê ez bor nayêm. Ku tu mêr bê neçe. Fe eger tu karibê bikê ne guneha bike. Got ya îmam hesbûke hesbûk. Fe ez ne yekê ji vana nikarim bikim to min tobe ser destê te ku ez nema ez guneha bikim. Fe ji edebê ino insan edeba insan bi Xwedê Teala re ino ya sisiya el isti'ane me got bi Xwedê tenê ti nebakî xeyrî Xwedê Teala. Ji ber wilo em di mêjê de em di her ferzekî li mêjê de û her carekî em Fatihê dixwînin em bêjin Iyyake na'budu we iyyake nesta'in Ya Reb em îbadetê ji te re dikin û em arîkariyê ji te dixwazin. Pêxember got aleyh selat we selam got we îze ste'ente feste'in billah ku te arîkarî xwest ji Xwedê Teala re bixwaze ji Xwedê Teala bixwaze. Ji ber wilo pêxember dibêje aleyh selat we selam dibê lew ennekum tewekkeltum alallahi heqqa tewekkul la ruziqtum kema yurzequ teyr yanî dibê ev teyrê ku birçî ji hêlîna xwe derdikevê û divegerihê wa yanî birçî çeqa wî em kurmancî dibêjin ew zikê xwe dagirtiye birçî çûye dagir têr vegerihaye lew ku hûn îtîmadê ser Xwedê bikin welew ennekum tewekkeltum alallahi heqqa tewekkul le rezeqekum kema yurzequ et-teyr. Texdu xîmasa we teûdu bîtane. Em ê hinekî ser mesele rojiyê û îro dawiya xelekê em ê behsa pêşwaziya Remezanê bikin. Îro xeleka me ya ewil mesele edebê bi Xwedê Teala re be. Fe ji edeba me ino îro em Xwedê Teala em gihandine heyva Remezanê û heyva Remezanê heyveke pîroz e, deriyê xêra tê de gelek Xwedê Teala deriyê xêra tê de vekirine. Fe ev em mucerred em gihane heyva Remezanê yek ji wan e ino em şukura Xwedê Teala bikin. Dibêje dibê Selef-i Salih, Sehabê Pêxember aleyhî selat we selam û berê Saliha dibê beriya rojiyê bi şeş meha ji Xwedê dixwestin digo Ya Rebî tu me bigihînê rojiyê û dua waride ser Pêxember aleyhî selat we selam Pêxember aleyhî selam digo Allahumma barik lena fî Recebe we Şe'bane we bellighna Ramadan. Fe wextê ku em gihan Remezanê û Xwedê Teala nesîbê me xiste vê Remezanê de Ewel şî em şukura Xwedê Teala bikin. A di dua wextê ku em ketine Remezanê de em ebd ve xuliqel insanu daîfe fe insan arîkariyê ji Xwedê bixwaze wek me niha gotî. Ya Rabbî te arîkariya me bikê ser rojî û ser limêjê û ser qiyama vê heyva pîroz. A dî jî ku em kêfa me were ino em Xwedê Teala gihandin heyva Remezanê. Aniha em bifikirin, em were piçkî zakîra xwe çend însan mer hebûn, dostê me, ehlê me, dêwbavê me, cîranê me bi me re bûn Remezana çûyî vê Remezanê ne bi me re ne. Fe Xwedê Teala em gihandin vê Remezanê û nesîbê me kiriye de fe divê em Remezana xwe bi îbadet, bi taet, wacîbatê Remezanê daîmen çawa deriyê xêrê tê de vekirîne weke deriyê sedeqa, deriyê Quranê, deriyê rojiyê, deriyê qiyamê. Xwedê Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Men same Remezane îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Di hedîske dî de gotiye, Men qame Remedane îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Taban qiyam Remedan yeşmul cemî'ê îbadatê bi şevê û bima fîhim gotine terawîh. Mêja terawîha xaseten bi cemaet li mizgefta bi cemaetê misilmana re yek bike. Men qame Remedane îmanen we ihtîsaben Behwerî bi Xwedê û ihtîsaba ecrê xwe li cem Xwedê dike fe Xwedê Teala gunhê wî yê çûyî berî vê Remezanê timama bi xêra vê şevê, bi vê qiyamê, bi vê rojiya henê Xwedê Teala efû dike. Û ji xwe xaseten ino Leyletul Qedr di vê heyva pîroz de heye, Men qame Leyletel Qedrî îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî yanî şeveke pîroz e di vê Remezan di vê heyva Remezanê de. Inne Xwedê Teala gotiye Inne enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr yanî ji hezar heyvî mehî xêra wê ne meztir e. Fe ev deriyê xêra tê de vekirî ne ji ber wilo însan jî divê bi wacibê vê meha pîroz yanî mêhvan e. Dibêje dibê Remezan û qesîr la yehtemîlu et-teqsîr. Remezan Xwedê gotiye eyyamin me'dûdat. Û Remezan şehr û ubûr la yeqbelu l-futûr yanî wê derbas bibe çend rojek in. Îmamê Hesen el-Basrî dibêje ridwanullahi aleyh razîbûna Xwedê lê bê dibêje Ibne Adem innema ente eyyam îza zehebe yewmuke zehebe ba'duk yanî ku rojek ji emrê te çû hinek ji te bi xwe kêm dibe sihet diçe wextê te diçe. Yanî ji nefsa te diçe, ji laşê te diçe, ji siheta te diçe, ji quweta te diçe. Innema ente eyyam. Tu çend rojek î. Îza zehebe yewmuk zehebe ba'duk we ewşeke îza zehebel ba'd en yezhebe el kul. Wextê biço biço wê hine hino wê derk wê çê maneto sibe tiştek namênê. We ewşeke îza zehebel ba'd en yezhebe El kul. Fe heyva Remezanê yanî ji destpêkê de em ji xwe re îstixlal bikin bi îbadeta, bi emelê baş, bi qenciya deriyê xêra tê de vekirî ne, deriyê cinnetê tê de vekiriye weke pêxember gotiye eleyhi selat we selam, Tuftehu fîhî ebwabul cînan we tuxlequ fîhî ebwabu en-nîran we tusaffedu meredetuş şeyatîn ew we tusaffeduş şeyatîn di rîwayetkê de. Ti pirs mer girêdayî tiştek te neye. Ala kulî hal inşallah em ê bora meha Remezanê timamî em ê bora bin. Her roj saet demjimêr 5:15 heta 6 kêm 10 deqa inşallah em çi kesekî ku pirsayî hebê ji me re yan ser telîfona erdî 429 101 yan ser WhatsAppê re dîsa em ê bênin bîra temaşevan û guhdara 093 82 80 81 4 û kesê ku li me temaşe dikin ji dervî welat jî li ser weşana zindî ya bûyer erebî û radyo bûyer hûn karin pirsê xwe ji mir bişînin ew telîqa de ji mir bişînin înşallah em ê bersiva we bidin. Aniha em wilo hatin dawiya xeleka îro. Hûn bimênin di xweşiyê de û Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Xwedê Teala alîkariya me bike ser meha Remezanê tevî ku em bi heqê wê rabin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin.